بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bînerê hêja silav li hewe bin. Xulû yek ji wan peyvan e yê di Qur'anê de hatîn û meqsed pê ew e mirov zêde şidandinê eti dînî de biket heta ku ji rengê wî yê navincî derbas biket û wisa tund û dijwar biketin ku ne Xwedê û ne pêxemberê wî silav lê bin pê razî nebin. Û ji ber ku eve derdekê kevnê dîndaran e, Xwedayê mezin berî me fermane li kîtabiya kiriye ku ew xulûwê eti dînî de neken. Wekî di ayeteka Quranê de hatî, Qul la teglû fî dînîkum xeyrel heq we la tettebi'û ehwâ'e qewmin qed zellû min qeblu we adellû kesîra we zellû an sewâ'is sebîl. Yanî tu bêje wan hîn gelî fela, xulûwê eti dînê xwe de neken û tu bawerî înana xwe de pêl tuxîbêt heqiyê nedanin. Û dîkeftina dilçûnê ti miletê berî xwe ku cihîne neken. Ew miletê keftiye ti berzebûnê de û berê gelek mirova jî daye berzebûnê û ji rêka rast derkeftîn. Û ji vê ayetê edê te zanîn ku her careka mirovî xulû eti dînî de kir û berb tundî û şidandineka zêde ve çû, Dê di ser de çit. Û rêka rast li ber xwe berze ket. Dînê Xwedê dînekê navincî ye di her tiştekî de. Ve kezalike cealnakum ummeten weseta. Û berî nike me gotibû du rêkê di xerab yê di ladana ji vê rêka navincî û rast hene. Ew herdu karekê xerab li xelkî dikin. Rengek ew e mirov eb layê sistiyeka zêde ve biçit û dînî eb çi ve negirit û karî eb ehkamêt wî neket û evet bite egera çûna berib îlhad û kufrê ve. Û berî nike di çend xelekeka de me behsê vê çendê kiribû. Û rengê dî ew e mirov bi layê şidandineka zêde ve biçit û wê tundiyê bi kar bînitin ya dîn Pê nehatî. Û evet bite egera çûna berib derdekê diyê xirab ve yê ku li ser dînî ne kêmtir bitin şilayê xirabiyê ve ej xirabiya îlhadê. Belkî gelek car ew dibite eger ku îlhad peyda bibit. Ew jî derdekê derdê tirskariyê ye ew ê bi erebî ê dibêjinê îrhab yan tîror bi zimanê ti biyanî. Û e di vê vê peyvê de û çend peyvekê dijî de eger xwedê hez ket melber e, e bi kurtî behsê vî derdî bikeyn yê ku dibite astengeka diya mezin e ti rêka baweriyê de. Êk ji xetertirîn rengê ti ladana hizirî, tundkarî û şidandina ti dînî de ye. Demê ji wan dîndara peyda dibitin yê têgehiştineka baş e ti dînî de nebit. Û ne ew bin yê ehkamê şerîetî bi duristî bizanin. Û dîndarî û zanîna wan e bi dînî ya kêm û serveserve bit. Çunkî ev tundiya wan tiştekê rêkkeftî nabitin e digel şerîetê Xwedê yê durist. Û demê hizr û bîr û karê mirovî yê rêkkeftî nebit e digel dînê Xwedê yê durist, çi faydê wî naketin ew bêjitin e niyeta min ya baş e, Û armanca min ya rast û durist e. Û xeteriya mezin ya vê ladanê ji hindê diêtin ew gelek cara berê xudanê xwe eti dete hindê ku ew berib hizra kafirkirinê ve biçit yan her çi nebitin ew hizir biketin serdaçûy û bîd'etçî xelkê dî hemî serdaçû bîd'etçî ne ji bilî wî û ewê li ser rêka wî. Û ev hizre ye ew dergeh yê hemî komêt munherif Di dîroka kevn û niya vê umetê de tê re çûyîn û pêşdînî derkeftîn. Û çûyîn û umûmê misilmana û civaka wan xwe jê vederkirî û neyaretiya wan bi xwe kiriye rêk û ragihandî, tiştê bûye eger ku ew ji du laya ve Musîbetê li ser ummetê zêde û dijwar bikin. Ji layekî ve çunkî wan hejmareka mezin ya şubhe û gumane di nav xelkî de li dor dînê durist belav kirin û xelkê di hilbijartina rastiyê de hêlan heybetî. Û ev e xirabkirina dînî ye ji nav wî bi xwe de yanî ji layê daxilî ve. Û ji layekê dî ve wan şer dijî dujmina Dijminê xwe yanî ku misilmanan melûm e ragihand, şer dijî misilmanan ragihand û bi kuştina wan rabûn û çeperê wan yê navxweyî bi serêk de îna. Û ev e bi cih înana wê armancê ye ya kafirêt ji derveyî, xaricî, e dixwazin. Lew ecêb girtî nebin eger hewe guh lê bibit ku dijminêt îslamê yê ti derveyî, aşkera, yan veşartî, piştevanî û harîkariya van kom û desteka bikin û berdewamiyê bidene mana wan, eve ji layekî ve û ji layekê dî ve wan bikene nimûneyekê kirêt ku xelkê xwe û yê me jî pê ji îslamê bidene paş. Bînerê têja. Tirskarî û îrhab berhemê siriştî yê xulû û tundkariyê ye. Û tundkarî ewa tirskarî pê ve diêt ya ya yan jî bi kurtî bêjîn tîror ne tiştekê niyet dîroka mirova de. Her wisa ew ne tiştekê girêdaye bi rengekê taybetê mirova ve. Li her cihekê hebit û li her demekê hebitin jî eger hat û egerê di peydabûna Tîrorê bi cih hatin ya berhizir ew e tîror peyda bibit û berhemê xwe yê xirab pêşkêşî cîhana mirova biket. Û kanê çawa mirovekê bi tenê ber bi îrhabê ve ediçitin hindek cara û tirskariyê peyda diketin, wisa kom û destek û rêkxiraw jî hene Evê çenda he e diken. Yanî tîror karekî ferdî ye jî hinde ca û hinde cara karekî cemaî ye. Û ya şemiyê xirabtir ew e demê dewleteka xudanhêz û leşker û desthelat baweriyê bi îrhabê e diînitin û wê bi xwe dikete kar e ti rêka belavkirina hizr û bîrê di xwe de. E ti dîroka boriya me misilmana de em dişên îşaretê bideyne du bizavêt îrhabî yê ti mezin. Yê di ku ji tundkariya e di hizrê de dest pê kirî. Paşî xwe ji misilmana veder kirî û deste bi belavkirina tirsê di nav xelkî de kirî, piştî ku mal û namîs û xwîna misilmana bi xwe helal kirî. Ew jî bizava xewarica bû ya yekê. Ew li serdemê Îmam Elî Xwedê jê razî bitin peyda bûy û kuştina misilmana bi xwe hesêb kirî baştirîn cîhad ku xwe pê nêzîkî Xwedê biken. Heta wan navê xwe kiribû Eşşurat yanî ew ê di xwe firotiye Xwedê, riha xwe gorî Xwedê kirî, wisa ev nave wi danabû ser xwe. Û bizavê wan yê leşkerî pitiriş sedsala di berdewam bûn. Ji xwe bizava wan ya hizrî heta nike jî di serê hindek kes û koma de, di nav misilmana de, bi aşkerayî tête dîtin û sehkirin. Bizava duê ya ku me divêt li vêrê îşaretê bideynê ji bizavê ti îrhabiyê ku dîroka me ya kevin de peyda bûy, bizava batiniya bû. Û evê jî wek ya dî karekê zêde xirab li ser xelkî hebû. Ji layê leşkerî ve pitir ji 300 sala wan tirs balav dikir û xelk ji misilmana dikuştin. Û ji layê hizrî jî ve înhîraf û şubheyêt wan heta nuke jî li nik hindek kes û kom û desteka ed êne dîtin. Û divêt neyête hizirkirin ku xulû û îrhab tiştekî taybet e bi mirovê dîndar ve. Belkî gelek car ew xulû û îrhaba ji mirovêt mulhid û bêdîn peyda dibit, ji hisêbê derdikevit. Û eger hewe hindek nimûneyêt aşkere li ser vê çendê bivên, dîroka cîhanê di van 200 salê domahiyê de bixwînin, piştî dinya keftiye destêt bêdîna, de ecêbiya bibînin. Û hindek navê tu wekî Stalîn, Hitler, Mussolînî bes in hecmê wê îrhabê li bîra me bîneve ya mirovîniyê ji destê bêdînit hevçax dîtî. Her wisa ger hîn dîroka dagîrkirina welatet rojavayî bo welatet misilmana bixwînin û wan bala û musîbetêt wan înayne serê xelkî dê vê çenda hep aşkerayî bînin. Bi kurtî me divêtin li domahiya peyva vê carê îşaretê bideyne pênaseya tundkariyê da bizanîn kanê tundkarî çi tişt e û bo çî tirskarî jê peyda dibitin. Mexsed bi tundkariyê yanî teterrufê şidandina di dînî de mexseda me pê li vêrê tundkariya di dînî de taybet yanî me divêt li vêrê behsê ew ê teterrufê û tundkariyê bikeyn ewa et delîveya dînî de peyda dibitin. Ewa Qur'ana pîroz her wisa pêxemberî silav li min di gotinê di xwe de navê xulûwê li ser danay û mexsed bi tirskariyê jî ew tirs e ya ji encamê xulûwete dînî de peyda dibit. Di pênaseya xulûwê de zanayê di zimanî dibêjin xulû ew e mirov tuxî bêt tiştî derbas biket. Bi rengekî wisa ku zêde bi nav de biçitin, vêca çi zêde medhê wî biket yan zêde bi havêtê. Bêyî ku ew yê hejî wê çendê bit. Li ser binaxeyê vê pênaseyê xulûwa et dînî de ew e, tuxî bêt dînî yê ti durist ew ê Xwedê û pêxemberê wî silav lê bin danayîn, derbas bikeyn, yanî hindek kese bin evan hudûda derbas biken, vêca çi sistiyê tê de biken yan jî tundiyê. Her çende ez di zaravê nike de, mustelehê muasir, pitir wextê behsê tundiya ti dînî de tête kirin, mexsed pê ew e, yanî xulû pitir ew e ku mirov dijwariyê û şidandinê ti dînî de biketin, wek musteleh pitir bo vê çendê diête bikarînan, yanî pitir cara mexsed pê ew e mirov şidandin û tundkariyeke wisa ti dînî de bikar bînitin, Ya ne Xwedê û ne pêxemberê wî silav lê bin negotî û ferman pê nekirî. Wekî xewarica bo nimûne, demê gotî heciyê guneheka mezin biket kafir e û her û her dimînte ti cehnemê de û ewê kafir jî bibitin, xwîna wî û malê wî û namîsa wî helal dibitin. Eve rengekî xulûwê û teterrufê bû et hizra dînî de peyda bûyî el nek xewarica. Di xeleka bê de ji vê zincîra he eger xwedê hez ketin em dê pitir behsê xulûwê keyn wek pênase, wek kartêkirina wê, wek encamê wê yê tebîî ew ê pê ve têtin ku êrha be, heta careka dî em digehînê ku digel timamiya vî babete hinê bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin û bi xatira we.